Li 16 şeş anku berî du heftiyan li ser rêka qeza Berdereş jinek hebûye li wêrê hawar dikir digot kesekî hevjînê min kuştiye û reviye. Digotî kesek me diyar xwe rakiriye lê bi rêkê ve di nav torombêlê de hevjînê min daye ber gula û piştî hingê reviye û xwe berze kiriye. Piştî guman bû efsera çêbûyî ku ev ê jinê dest digel vê kuştinê de heye, yekser ev jine bire vekolînê û vekolîn digel vê jinê hate kirin. Piştî xirvekirina zanyariyan û piştî belgeyên pêtivî hatine xirkirin, danpêdan kir ku ev ê jinê rêk keftiye digel zalamekî wan pêk ve plan danaye ku evî zalamî li sinorê qeza Amêdiyê bibene cihekê diyê nediyar ku li sinorê qeza Berdereş e û li wêrê bikujin, bidene ber guleyan û dîv de ew merema wa pê heye ku bi wa bête bi cihê înan. Piştî tawana xwe encam dayî evî zalamî trombêlê de êkser ji cihê tawanê reviye û xwe berze kiriye û berev parêzgeha Mîsil ve çûye. Piştî hate destserkirin hate rewanekirin bo rêveberiya polîsên parêzgeha Duhokê û egerên vê tawanê yanî yê dirist bo hindê zivirin ku evî zalamî evî gencî gef li vê jinê kirîne ku ev jine jî her ya genc bû yanî jina vî zalamê hatiye kuştin gotê eger tu hevjînê xwe bo min neînî û yanî em nekujîn û ev pare û ew tiştên heyn ez bi xwe nebim ez dê wêneyên te li torên civakî belav bikim.